Belê temaşevanên hêja em careke din bi we re ne bi xelekeke nû ji bernameya Jîngeha Me li ser ekranê Rojava TV. Xeleka me yî îro di warê rola jinê di jîngehê de. Wek hûn dizanin rola jinê di jîngehê de li gelek welata jinê li jîngeh parastiye û mînak li Misrê grûbek jinan li Misrê komelek ava kirin bi navê Benat Misr El Xedra yên ku kar û barê û çandiniya jîngehê ekolojiyê dikirin. Li Mexrib komîtak grûbek jina li Mexrib komelak ava kirin bi navê Nîsa Min Ecil El Bîa ji bo ku parastina bîa sahiliyê bikin. Û li hindê jî careke din jina komek jin gihan ser hev û komelak ava kirin ku jin ji bo parastina daristana taybetî wan kesa daristan diparastin û ji bo ku li jîngeha xwe miqate bin. Ev îro taybet xeleka me taybet li ser rola jinê di warê jîngehê de. Em bi xêrhatina mamoste Bêrîvan Omer dikin berdevka Platforma Jin ya Ekolojî. Mamoste tu bi xêrê hatiye. Mamoste Bêrîvan me destpêkê ji got li gelek deveran mînaka Misir, Mexrib, Hind grûbek jin komele ava dikirin ji bo ku parastina jîngehê bikin. Hûn çawa wek jin hûn li vê rola vê rolê dinerin yan jî rola we di vir de rola jinê di parastina li ser jîngehê de hûn çawa dinin kerem bikin. Daha yani ekîd gol kuî derê grûp hebin û parastina jîngehê bikin, parastina hawirdorê bikin tiştekî gelekî xweş e. Ne tenê wek jin, wek giştî, wek ciwan, wek her kes ku ev hişmendiya ku parastina hawirdora xwe bikin gelekî baş e. Di mefhûmê me de wek bêjin niha em jî li vê derê dîsa em jî grûpek jin in. Em hewldana me ji bo ku em hawirdor biparêzin û ji bo têkiliyekî rast navbera mirov û xweza dibê avakirin. Em li vê mijarê dinerin ku Mijara parastina hawirdorê yan jî parastina jîngehê ne mijarekî ku wê bi grûpekê çareser bibe. Mijar gelekî kûr e di ku têkilî di navbera mirova û xweza de sererast nebe wê ti carî hawirdor neyê parastin. Yanî em di nerîna me de ji xwe di nerîna em beşekî ku ji çend saziyê pêşî ez dixwazim vê bêjim ji çend saziyê ku Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê kar dikin di mijarê parastina jîngehê de komekî jin em hatine gel hev me ev platform damezrand. Di nav de em çalakiyên ji bo jîngehê di nav de nerîna jin Ji bo parastina jîngehê em didin pêş. Fikra me ew e ku em yekemîn desthilatdarî dema hat ser xweza û jin bi hev re bû. Yanî çawa xweza desteser bû jin jî desteser bû. Yanî di wê demê de ku em lêkolîna vegerin, ku em dîrokê baş bixwînin, em bizanibin di rewşê ku jin rola xwe ya em bêjin aktîv di hundirê civakê de dilîst hawirdor dihat parastin. Lê demê ku serdemên ku derbas bûn û jin wekî em bêjin Niha mafê wê gelek hat xwarin di rêvebiriya em bi bêjin bi giştî di rêvebiriya cîhanê di rêvebiriya biryarê de hejmarên jina ewqas nema xweza jî hat desteserkirin. Têkiliyeke di navbera jin û xweza de yanî di gelek mila de heye. Em çi digirêdin milê fîzyolojî em dibînin ku jin wekî ku em bêjin Jin û mêr jin zêdetir girêdayî xwezayê, di milê hişmendiyê de jin girêdayî xwezayê. Ev girêdayî. Girêdayî lêkolînên dîrokî û girêdayî nerînê îro ku li ber çav yê ku di malekê de dibîne kî dara diçîne, kî bexçe diçîne, kî bi heywanan mijûl dike, kî paqijiyê dike. Yanî em wek wezîfek xwezayî vê dike û wek wezîfek bi hezkirin. Fevana hemû dihêlin ku yanî ev têkilî ji kû derê hat? Demê tu lêkolîna vedigere zayenda herî zêde xwe dibîne wekî zayendê de û xwe zêde dike û wê em bêjin wê emeliya ku bi hemû zindiyan çêdibe bi hundirê jin de çêdibe dihêle ku ev têkilî di nav wan de bêtir hîsê wan bi hev zêdetir hebe. Ya din guhertinên fîzyolojî laşê wê çêdibe girêdayî hawirdorê girêdayî Çi heyv bi girêdayî xwezayê zêdetir têkiliyekê wênî em bêjin xwezayî bi hawirdorê çêdike û di milê hişmendiyê de jî jin wek zindiyekî gone em bêjin desthilatdarî di xwezaya wê de tune ye yanî ji ber ku zêdetir wekhevî, edalet û ev prensîbên ku demên vedigerin civaka xwezayî de em dibînin. Yanî di têkiliyekî xwezayî di navbera jin û têkiliyekî xwezayî di navbera jin û xweza de yan jî jin û hawirdor de heye. Ev e ku tiştekî ji her kesî re yanî em bêjin tê xuyakirin û tecrûbeyê me nî rojane jî devaya tê xuyakirin. Lê weke min got mijara me ne ne bi grûpa çareser dibe. Mijara me di di desthilatdariya baviksalarî ya ku niha cîhanê de yî Ya ku rola jin di hundirê biryarê nehiştî ya ku wekhevî gava di navbera jin û mêr de tune be çawa em ê bifikirin wekhevî di navbera em bêjin zindiyên wek mirova û xweza de hebe. Yanî hîna asta wekheviyê di navbera jin û mêr de mijarê tekoşînê yî ku em bikaribin di zindiyên wekhev mafê wan cuda ne yan jî yek xwe ser zindiyekî dir dibîne. Û eva herî em bêjin nehevsengiyekê çêdike. Ya esas gerek wekhevî di navbera jin û mêr de dest pê bike, piştre yan jî pê re wekhevî di navbera mirov û xweza de çêbike. Mirov di esas de perçekî ji xwezayê ye. Belkî des sîstema desthilatdar de niha çawa derketiye niha demê ku em tu lê binere mirov xwe dibîne navenda xwezayê. Wekî ku rastî jî di gelek Bêjin mezheba de gelek heta eqaida de her tişt çêbûye ji bo xizmeta mirova. Ne her tişt çêbûye ji bo xizmeta mirova. Mirov perçekî ji vê bêjin heleqa heyî. Bê mirov jî wê nehevsengiyek hebe û çi zindiyên xwezayê windayî jî bibin wê nehevsengiyek hebe. Ji bo wê jî Gerek em vê hişmendiyê pêşî di serê xwe dibişkînin. Got em perçekî xwezayê ne û ez dixwazim bêjim em perçe herî zeyîf in. Yanî mirov perçê herî zeyîf ji xwezayê ye. Got mirov di xwezayê de nebe xweza dîsa dimeşe. Bes got em bên zindiyên herî biçûk weke em mînak mêşa hingiv nebe mirov nikar jiyan bike. Yanî her zindiyekî ku di xwezayê de heye rolek wî heye û hemû jî bi hev re gerek jiyan bikin. Sîstemê desthilatdar de pêşî bi jin koletiya jin di dest pê kir piştre jî hêdî hêdî bi desteserkirina ser xwezayê. Her tişt ji bo xizmeta min e ji bo wê jî dikarim her tiştî bi kar bînim. Ez karim dara jê kim, ez karim heywana bikujim, ez karim xera bikim, ez karim ciyê avahiyên pir pir çê bikim. Şiklê jiyanê hemû hat guherandin û metirsiyeke li ser jiyana mirov ser wê erdê çê dike. Yani ne tenê yanî pirsgirêkekî normal e ku em îro bêjin jin gerek xwedî li xwezayê derkevin, mirov gerek xwedî xwezayê derkevin. Na, eger mirov xwedî li parastina hawirdorê dernekevin, jiyana wan di ser wê erdê di metirsiyê de ye. Niha tu wek jinek tu endezyara çandiniyê ye û te helbet te ev beşê han ji xwendinê te dît tiştekî pir balkêş e û û tu wek dibêjî tu di vî beşê xwe tu serkeftî ye. Niha xwe hejêkirina te ji vî beşê endezya ji endezyariyê re çandiniyê zîraetê re helbet tu hejê dikirî heta te tu wek jinekî ev yek jî ev yek jî got wek jineke kurd wek qîzeke kurd tu bi rola xwe Tê di aliyê civakê de rabe ji bo tu vê jîngehê biparêze. Ma tu ev xwendin xwendî ma ne tu ji bo jîngehê tu biparêze. Çi? Li cem te heyî tu dixwaze tu di pêşerojê de di vî karê xwe di vî mejalê xwe tu bike. Wek jin wek keçeke Kurd endezyara çandiniyê. Niha ku em bên mijarek ser ser şexs yanî niha beriya vê di vê pirsa berî wê jî dim got yanî bi kesekî tiştek çareser nabe. Heta me hewl da. Bes yek yekî yek yekî divê daw. Yanî di demê destpêka karê me de ez bêjim yanî me di demê xwendina me de li ser dar çawa çêdibin û heywan û têkilî navbera wan de Ne ne têkiliyek ekolojî me dixwend ji bo ku em piçekî şefaf bin vê mijarê te te belkî wek kesayet te hezkirina xwe ji xwendina vî mijarî nagire. Divê ya te ji malbatê girtibe ya te jî te fêm kiribe mijara ekolojîk. Ji ber ku heta di endeziyariya çandiniyê de tiştekî eleqeta xwe bi ekolojî tune ye. Tiştê ku eleqeta xwe heye te wekî ku em bêjin tu textoriyê bixwîne tu mirov nas dike tu tu çandiniyê dixwîne tu darê nas dike. Çawa çê dibe çawa mezin dibe. Di nava kesê ku me bi hev re dixwend gelek kes yanî piştî ku xelas kirin jî ne dar ji wan re muhim bû ne bandor li wan kir ku dar ji wan re muhim bû û ne tiştekî di muhim bi. Fe ev çandin. Resima xwendin bû. Erê ji bo ku em xelas bikin. Fe ev mijar çawa tê çandin ku tu fêm bike Têkiliya yan jî giringiya xweza, giringiya hewrdor çi ye? Çima em diparêzin? Çima em divê biparêzin? Çima em van dikin? Ev miro ev mijar me ne me ji ne ji xwendinê girt. Piştî xwendinê û rastî jî ez her vê yanî dibînim deyndarê wê ji min ji parastinamê serok bêtir nas kir. Demê behsa ekolojî dikir û heta wek gotin ez rast bim bi te re demê me got zangehê dibir yan jî di medreseyê de di dibistanê de ne wek ekolojî me dibir wek bîa Yan ji wek hawirdor. Ve ji hev cuda ne, gelekî cuda ne. Ve dema tu dikevî kûra ya mijarê ekolojîk tu dizane nû em em ê esas in ku me dinya giş guherandiye. Em ê çawa bihêlin ku kesên piş me bên ciyekî xweş jiyan bikin. Çima ciyekî şer be, çima ciyekî şewitî be, çima bê av be û ev xeterî îro li ber çavê xwe ez dibînim û xaseten demê karê me jî wekê di nava beşên rêveberiya xweser de demekê dirêj min karê ekolojî kir min didît rastî jî ku ev em mirov dibin sedema ku jiyana xwe nexweş bikin yanî aniha em dibînin êdî ava bin erdê di xeteriyê de ye êdî çem ziwa dibe. Germahî nema tê hemilandin. Çile îsal bin? Çile bê bê baranê. Ev giş ji kû derê tê? Ji nehevsengiyê, ji çalakiyên mirova. Em ê çawa bikaribin ku herî kêm me di vê şert û mercên nebaş de jiyan kir, yên kesên piş me bên gerek şert û mercên xweş de jiyan bikin. Em her mînak didin ku ji bo zarokekî çê bike tu hemû jiyana xwe didê ji bo ku mala wî hebe, parastî be, bes Tu li aliyê din binêre ku jiyan neparastî be ew zarok wê çawa jiyan bike. Ji bo wê jî ser milê me yê taybet jin bi vê mijarê dihise ku her jiyana xwe dide zaroka û xwedîkirina zaroka û hezkirina zaroka gerek tu xweza jî biparêzî ji bo te û ew zarok tendurist jiyan bike her roj nexweş nekeve. Ve di vê mijarê de ekolojî demê me re dixwînin rastî wek mirov jî tu dibêjî ka ez çi Karim bikim ji bo ez bikaribim guhertinan çêkin. Hewldanê me hebûn wekî grûp grûp jî tev ji dervî bêjin platforma jin jî beriya wê jî grûpên giştî me çêkirin. Bes êdî ev mijar wilo derbas dike. Mijar gelekî kûr yanî gerek di sîstemê rêvebiriyê welata û cîhanê di guhertin çêbibe. Gava ku ez sîstemek desthilatdar bim, sîstemek kapitalîst bim Ez hawirdorê naparêzim. Ez bêjin dara radikim ez dewsa wê ciyê tîcarî çêdikim. Ez plastîk pir pir zêde bi kar tînim. Plastîk niha wekî madakê ku gelekî zirarê dide hawirdorê. Ez bîra dikolim bêyî ku ez binerim çiqasî ez ava bin erd xerc dikim. Ji ber ku mejiyê min ne li ser vê mijarê ye fe ez ê her tiştî bikim ya herî Ya herî yanî gonakokiyê di serê mirova çêdike şerê ku îro çêdibin. Şerê ku îro çêdibin tu mirova dikujî. Yani tu mirova dikujî yanî dev jê ber digot tu bi dara hîs nake, tu bi heywana jî hîs nake. Tu mirovekî din dikuştin û de dest ji wî mirovî ber sîlahê ku tu bi kar tîne hawrdorê gişî xira dike. Ev ji çi zihniyetê tê? Ji zihniyetên kapitalîst desthilatdarî ku îro dagirkeriyê meşrû dibînin. Kesî din bê aliyê bêjin mirovên din wan bikuje ji bo erdê wan bibe. Ev di xweza de tune, navbera heywana tune. Ti heywan nar heywankî di nakuj ji bo li cî wî. Heywan bi hev re jiyan dikin û li gorî haceta xwe. Heta yanî heywanên ku heywanê din dixwin li gorî haceta xwe dixwin. Tu çiqasî lêkolînên di nava xwezad bike têkiliya zindiyê din bi hev re ti zindî zindiyekî bê sebeb nakuje. Ti zindî nare mala zindiyekî dixera nake ji bo lê rûnê. Ji ber ku dîtî xweştir ji mala wî. Ême em dibînin rojane mirov li vê cîhanê tên kuştin û taybet li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi sedemên ku dagirkerî dagirkerî herî peyva dijî ekolojiyê ye. Em em li bendava Tişrînê dibînin bê çi jê dibe vî mînakek jê li ber çav. Û bendava Tişrînê taybet got xerab bû çiqas xweza xerab bike. Wê gelek tişt hezarê hektara bi kîlometre wê li ber xwe bike. Wê him dîrok him mirov him mal him zîraet. Hin jiyana jiyana mirov hemû wê bibe. Fe tu dibîne ku di cîhanê de Demê tu ecendê wan dixwîne, demê ku civatê wan çêdibin yekemîn mijarê wan ekolojî ye, parastina hawirdorê ye. Tu li aliyê din dibîne sîlah didin dewletek din ji bo ku hinek mirovên sivîl bidin kuştin. Fe ev nakokiyê di navbera cîhanê de guhertin sîstema cîhanê de ev di rêveberiya xweser de balkêş bû. Îmana me yan jî hezkirina me ji sîstema rêveberiya xweser yek jê ev bû ku rêveberiyek ekolojîk. Rêvebirî bi xwe mejiyê wê yanî çiqasî dibêje mirov gerek ekolojîk bin erê bes ku rêvebiriya wî welatî ne pîvanê wê nî ji esas ekolojî bin tê nikare bi çikî biguhere. Nahêle. Mamoste niha bala xwe bidê hinekî em ji par vegerin dayikê me Dapîrê me di jiyana xwezayî a berê a a a gunda de. Te dî bala xwe me dayê me lê dinerî ew pîrahan wê sibehê raba ya yew dayik wê raba sibehê wê biçwa guher û ew mirîşk û ew nizan ew daran û ew hewş û te dî giş ma ne ew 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 ma ew jina ew jina han ne ew paqijî dikir û ew kar û xebat dikir ma ne ji bo ku hîfazê ew parastina vê malê vê bîê vê jîngehê vê ekolojiyê bike ma ne wilo bû ma wê jinê çi dike Fe ji ber ji berê de me ew xwe serkêşiya jîngehê ê min di nerîna min de serkêşiya jîngehê jin e. Di nerîna min de çima ez vê gotinê dibî ji ber me dî bê çi dikin. Sibehê radibûn ew qa pez û ew qa hewş û ew qa guhar û ew qa bênder yanî jin diçû heta çû zozana diçû Mesela mînak pûş, eşêfa bistan yanî jinê gelkî rola xwe di jîngehê wek te gotî ca desthilatdarî nahêle. Mînak me anî bendava Tişrînê dar û berê Efrînê bê çiro jê dike. Bana zihniyeteke bû. Bi rastî jî eva ya pirsgirêk. Îca pirsekê ez dixwazim ez birêz Bêrîvan bikim. Niha pirsgirêk pirsgirêk û zehmetiyên ku jin di vî alî de dikişîne çi ne mamoste? Tu wek jineke cin bi rastî xeleka me taybet bi tiştekî em dixwazin wilo zengîn bikirin ki. Rastî pirsgirêka ku jin dibînin niha di cîhanê hemû de jî ev pirsgirêka ku jin ne di cihê biryarê de ye. Wek hevî di navbera jin û mêr de hîn tune ye. Jin tekoşînekî di alî dike. Tekoşînekî ji bo xweza dike û tekoşînek ji bo xwe jî dike. Ew ji bo malbatê gişî dike. Ne ji bo xwe tenê ji bo gişî dike. Bi rastî jî yanî ev tiştekî me ne ne jin bimana. Wekheviya got navbera jin û mêr di bandorê li hemû civakê dike. Fe çiqasî ew mijar pêk bê û em dibînin ew gava yekemîn e ji bo ku pîvanê ekolojîk pê bê. Wekhevî di navbera jin û mêr de hebe. Û jin di niha jin di rola wê di biryarê de hebe. Jin demê rola wê nebe. Her wê pirsgirêk hebe. Bes tevgûlo jî mamoste tevgûlo jî bi rola xwe yê Bakur Rojhilatê Sûriyê tu behsê dike. Ne ne giştî jî giştî jî niha di rol jin çi jî bike çi wê hebe tune be ji dev paqijgeha malê û û zaroka û jingeha xwe bernade. Ev tiştê yanî ev guhertinên mezin çê nake. Yanî ana ez nikarim bêjim jin bi rola xwe dilîzin di parastina civakê de. Jin di mala xwe de vê rolê dilîze heta îro. Bes cîhan parastiye, xweza parastiye. Ev krîzên gol hawirdorê hene me jê xelas bûne her diçin çiqasî kûr dibin. Niha metirsîn gelkî mezin ser erdê hene. Yani ji ber ku yani em nema berê berî 10 sala me ev mijar nîqaş dikir me digot çend salê din wê zivistan bê baran çin Vaye. Erdhejê got îsa ji par heta na çiqa erdhej çêbûne. Îro bê baran e. Yani nema tilbendeyê bê baran. Çi rojiya baranê den tune. Baran tune zuhayî heye. Havînek heye ku mirov jê çewide. Ev guhertinên menax in. Yani ev guhertinên ku Çar demsal bûn dwayî din demsal. Ev jî sedemekî wê ye. Ya din ziwabûna ku di binê erdê de daketina mistewa avê vana wê çiqasî me karibin bi van guhertina re dewam bikin. Yani dev jê berd ku te'dêl tenduristiya me dike wek mirov taybet havînan ger gelekî te'dêl tenduristiya mirova dike li xweza dike. Hawirdor meselen niha mehek din buhar wê çawa be? Wê çiqasî buharek kesk be, wê çiqasî zindî çê bibe, wê çiqasî cihê gelek zindiya xerab bibe ji ber ku çênebû. Ya dinî ku mirov jê ditirsin teban ji ber ku em mirov jî hîna em tim difikirin di xwarina xwe de wê çiqasî bandorê li em min xîzayî bike yan jî em bêjin parastina xwarina gel yan jî ya xelkê bi şekil am ji ber ku zêdetirî mirov îtîmadê ser zîraetê dikin. Zîraet mûsimê xwe hene. Niha ev baran nehatin û germahiya çêdibû, sirmahiya çêdibû nahêl genim derkeve, nahêl ceh derkeve, nahêl garis derkeve, nahêle Cew jî paqij nabe. Fe çiqas wê mirov karibin xwarina xwe peyda bikin ji ber ku em dibînin mirov yanî zehmetiyekî mezin di aliyê xwarinê bikişînin tewecihê di aliyekî din dikin şer dibe. Û ana şerên ku cîhanê ji çê bibit veger bingehê wan hemû li ser jêderê enerjiyê ne. Yanî ka wê enerjî li ku hebe? Sibe valce min gaz nema, petrol nema, ez ê herim aliyê ku nehatî bikaranîn. Yek jê jî Sûriyê û Bakur Rojhilatê Sûriyê esasî şerê ku li ser çêdibin, yek jê jê jî jêderên enerjiya ku tê de çandiniya ku lê çêdibe em bêjin yanî ji bo gelek mijarên xwezayê hîna xam e ne qasî bi kar nehatiye û tedelê nehatiye feşerekî pir mezin wê kî karibe kontrol bike û teban di pêşî jî min got esasê van mijara hemû jî desthilatdarî ye. Heger mirov vê zihniyetê neyên kuştin jin nikarin rola xwe tiştekî bilîzin. Têkoşîna jina gerek ji bo ji bo şikenandina desthilatdariyê be. Em bêjin guhertina yanî pirsgirêkên ku tên beramberî jin di bêjin bînin ser Rojava taybet yan Bakur Rojhilatê Sûriyê taybet em dibînin di hişmendî belavkirin yanî jin di hundirê mala xwe de gelekî paqijin Gelekî xwedî lê derdikevin bes em derdikevin kolanên xwe em dibînin qirêjin. Gelo çima qirêjin? Ew hişmendiya ku dihêle ez tenê mala xwe biparêzim, ez derveyî mala xwe neparêzim gerek bi giştî welatê min e, mala min e, welatê min jî mala min î mezin e. Ev zagon jêr divê mamoste. Ev hişmendî jêr divê. Erê hişmendî, hişmendî pir balkêş jêr divê rastî û zagon jî jêr divê. Ez vedigerînim hezkirina welat. Erê. Tu çiqasî ji mala xwe hez dikî? Tu dihêle tu kare her mala xwe gine paqij be. Tê çiqas aciz be. Welatê xwe Bes demê derkev şer'a xwe. Ew jî mala te ye. A mala te ye. Fe ve ev hişmendiya han taybet jin gerek serkêşiya wê bikin. Em di vê de zehmetiyê dikişînin. Eno em karibin vê. Mamosta ez pirskê di vir de sem çima jin zehmetiyê dikişîne di vî warî de ew serkêşîne. Min pirsgiriyek çi ye? Yanî endezyarên Parêzvanên, mamostenê, hemû jinê xwendî yanî wek wek wê wek zilam xwendî çima nikare serkêşiyê bike mînak yanî ew sengî çi ye? Niha ji ya na yanî ez nabêjim serkêşiyê nakin. Ha hewldanê herî mezin ji aliyê jinan derdikevin di vê derê de. Bes bes em di civakekê de ne ku bi sala li ser wî sîstemên cuda hatine pêkanîn. Ne hemû jin anha yanî dikare ji war bêje ino Ti derve jî gerek paqij bike. Yanî hîna ew hişmendiya ku mala min e, derve ne cê min e, derve dewletek li vir bû, ew xwediyê şarî bû, ê min xwediyê malê bû, nibûyî mal, nehbûyî a me. Fe heta demek lazim û ev gerek zarokan dest pê bike. Ji bo wê jî em em zêde didin dibistana giringiyê. Min ev pirs bikira, çima hûn wek ekolojî bi giştî an jî desteya jîngehê ava li jêr tê pirsê. Çima hûn beşekî wek xwendinekê, wek madeyekê hûn naxin dibistana de nû bera bêtirî xwe li jîngeha xwe yan êg li dibistana xwe miqate be wê li şarê jî miqate be li kolana jî êg li kolanê miqate be wê yanî li hedîqa jî elmuhim yanî ev vê tiştekî wilo hûn bêtir rola xwe bidin taybet yanî ê te beşê belediyê jî şaredariyê jî dikar dike. Ev tewecih li cem we tune ne mamoste? Niha wek platforma jin beşek jî jî perwerdeyê. Beşê perwerda ya heye. Girîngiyê bidî beşek tê de ye. Fe ew bernameyê wan hene. Rastî jî gavin baş avêtine. Dem dem jî pêwîst e. Gavin baş avêtin got hemû dibistana de komîtên ekolojî çêkirine. Ew komîte ji şagirt û mamosta ne. Di komîna de? Di komîna de heye. Bes wek min got wextek lazim e ku tu karibe hemû mijarên ku tê xwestin sererast bike. Fe çiqasî jî niha dema herî pêwîst e ku em tê dikar bikin lê şert û mercê ku Bakur Rojhilatê Sûriyê tê derbas dibe her dem bernameyê me tên sekinandin. Yanî bernameyên ekolojîk ça jî bim bêjin carê ez bêjim yanî kêlek te jî şer be Gerek tu ihmal neke. Ji ber dinya dimeşi û xerakirinê got çê dibe tu nema kar vegerîne. Nemaze ew xera dike bi sêva ava dike. Karê me ava dike. Gerek karê ekolojî her berdewam be. Di şert û mercên herî zehmet yê şer dijî gerek tu yanî mirov bala xwe bide ser parastina hawirdorê. Li di demê wilo de her yanî em bêjin jiyana mirova dikeve metirsiyê di gelekî em zehmetiya dikişînin ku em bikaribin karê xwe berdewam bikin. Lê dîsa jî wekî desteyan ekolojî heye ya ku vî karî dike wekî em bêjin komên ekolojîkî ku kar dikin ew jî hewl didin ku vê rewşê berdewam bikin. Lê gelek carî em bêjin hemlê me nî dara hatin sekinandin ji ber tirsa êrîşa gelek cara hemlê me nî paqijî hatin sekinandin ji ber tirsa êrîşa ji ber ku gelek Tu nikare jiyana mirova tê xeteriyê hemberekî dijminekî hovê gotê biçe ciyekî dara biçîne kî wê Yani bibe qurban pirsgirêkê. Fe em hewl didin li gorî derfeta û li gorî rewşa ku em tê de em dîsa jî vî karî berdewam bikin. Lê çareserkirina vê pirsgirêkê bi hev re ye. Yani çiqasî tu saziyê fermî çêkir, tu çiqasî jî qanûna deyne ku civak ne alîkar be her tê bibe wek em bêjin Kesekî ku bi ceza her tê ceza bike ji bo cezakirin fêrkirinê çê dike bi demê re. Di mefhûmê ekolojî de çê nabe tu mirova mirovek mirovekî ceza bike. Mirov wek hev in hev re jiyan dikin çê nabe kesek hukmê ser kesî bike. Bi nîqaş em derbas kin. Ino bi nîqaş bi zanebûn danûstandin demê em diçûn dibistanê. Mamosta min ê pirsa min Min ê bigota ev medarisê me di Qamişlo de. Hema wilo em ê kurmançkiya gewr. Mesahetê wan mezin in. Lê mixabin heta niha belkî du dar tê tune ne. Ev jî bi rastî tiştekî şaş e. Niha got mînak di saziya de, di medarisa de, dibistana de yan jî li dera de got hûn karibin hemlakê hûn çandiniya dara deyn ev jî zanê bandora wê jî li beledeyê yanî ev resîfê di orta şarat kolana de ev jî evaya jî bi rastî hinekî kêmasî hene hal evaya tu tesîra wê emana ji derve mirov dibêjî belkî kes nikaribe netîceya şer netîceya bes vê deke. Rast e mamoste wallah ji ber wê jî niha me jî ev girîngî da niha sala din. Erê. Rexne te li cihê xwe de yanî gerek ev bajar taybet kesk bibe. Yanî niha di derve te lê dinare ino em gelekî ban dikin bi vê mijarê bes çima înîkas nabe ser waqe yanî em tu fikrê me bixwîne yan jî tiştê ku me nivîsandiye yan tiştê em pê bawer gerek ana Qamişlo daristan ba. û gerek Qamişlo paqij ba. Yani gerek ji wilo baştir ba. Bes giti tê rastiyê de gelek zehmetiya dibîne. Em ji ber di vî karî de ne gelek ciya me dar çandine piştî deh roja ew dar tune. Ku çû vê derê dûr ner ev der. Me sê carî dar lê çandine. Em hatin dar tune. Hişmendiyek civakê lazim e û dîsa me ser perwerda bisekin bêtirî xwe ji bo û bêtirî xwe ne rola jinê bera bêtirî xwe rola jinê bera em ê vêne Pêşniyar bikim vera jin li ser beşê vî av sekinin bêtirî xwe inşallah. Mamoste bandora jîngehê li ser jiyana jinê. Niha di di va rewşê krîzên krîzên menax yan jî krîzên hawirdor di îhsaiyê ku çêdibin herî zêde yê ku zehmetiyê dikişînin jin. Ji ber ku yê avê dikişînin, ji ber ku av tune li herêmên ku av qut dibin jin in. Dev jê ber di herêmên av qut dibin. Cem me li cem me li Hesekê yê ku êşa herî mezin ji avê dikişîn jin in. Ji ber çi? Jin di malê dimîne, zaroka xwedî dike, xwarinê çêdike, hundir paqij dike, mihtacî avê yî. Av tune, ew jî tune çi dike radibe zarokên emrê wan yanî hîna 15 sal nekirine racin avê ser pişta xwe û dibin û tînin û ê keç. Yani zarokê keç dibin û tînin. Vaya bandorek baş li jinê dike. Pir bandorekî mezin li jina dike. Heta gelek di welatên de de ji zarokên biçûk dev ji xwendina xwe berdan yê keç ji ber ku karibin avê bikişînin ji malbata xwe re. Pirsgirêkê han yanî em karin bêjin bandorekî mubaşir li ser jiyana jina dike. Ji ber ku yê herî mijûl dibe bi jiyana hundir de jin e. Ne eno mêr vê êşê nabîne ew jî dibîne û bi eynî wê zehmetiyê. Têgol jinê bibil serkêşiya malê bibil hemû de hema dibe bi rast. Fe eva herî balkêşiya din guhertinan jî gelek deran malbata cihê xwe guherandiye ji ber ku av nemaye. Niha pirsgirêka herî mezin ya bandor bûye bi mijarên guhertinên hawirdor av e. Qutbûna avê cefaf yanî bi şekil am. Fe ev ziwabûn hiştiye ku gelek malbat cihê xwe biguherin. Fe pir zehmetiyên mezin ji bo jina çêdikin ji ber ku li cihekî ne istiqrar, cihekî ne pêdiviyê wan pêk bên. Fe ve hemû bandorekî bêjin yani bandorekî neyînî li tendirustiya wan dike. Di welatên ku zehmetiyên pirsgirêkan jiyan dikin zarokî keçî biçûk mecbûr dibin bizewicin, mecbûr dibin cihê xwe biguherin bi emrên biçûk ji ber ku jiyanekî zehmet jiyan dikin. Bandorê yanî di nerîna min di ziwabûn bandorekî mezin ser jin kir zêdetirî ji mêr bi yanî. Bi şekil am guhartinên ku çêdibin bandorê li her kesî dikin yanî. Erê na niha wek niha mamoste me got jîngeh berê dijî em ê cadî vegerin hinekî ji parê xweşik tê bîra min baran dihat dapîrê me yan jînca me Diçûn ser ew golên hebûn li ser riya çêdibûn, ava ser digirtin ava baranê û tanî serê me pê dişûştin yan jî cil pê dişûştin. Tu çi qasî bala xwe didêyî bi rastî mijarê jîngehê û jinê gelekî fireyî xelekekî û duwa û siya dijî bi dawî nabe. Û pirsgirêka avê jî ji xwe heye û pirsgirêka şer jî heye yanî hemî wek dibêjin hemî tişt giyayî hev. Lê wek jin Pêşxistina rola jinê di warê ekolojî de. Hûn çawa çi nerinê hûn lê dinerin? Hûn çawa dinirxînin? Niha ji bo Me gelek mînak anîn. Erê me gelek mînak anîn bes dîsa jî esas yanî ev mijaraya ku dikevin navbera ekolojî û mijarê jin di nav de esas jin gerek vê mijarê de pêşkêş yanî çi serkêşiyayê bikin. Ji ber ku ev xerabûyînê çêbû ne giş bi destê mêr, bi zihniyeta mêr çêbû. Dema ku zilama cîhan hukm kir, desthilatdarî mêr li ser cîhanê çêbû, xerabkirinê hawirdor dest pê kirin. Yanî di di hundirê jina de xerakirin ne xwezaya jina ye. Desteserkirin ne xwezaya jina ye. Avakirin xwezaya jina ye. Şînkirin, keskirin yanî tu em carna mînakên pir mezin dibêjin. Mînakê malê bes li malê bine. Di hundirê malê dibine. Yê ku derdorê kesk dike, yê ku dara xwedî dike, yê ku heta gulekê di hundir di xwedî dike jin e. Erê yanî xweza van kara dike. Fe di vê mijarî de gerek rola jin Hebe tekoşîn bike di mijarê ekolojî de ta ku guhertinên rastî çêbibin ne remzî. Yanî niha ku tiştên bînin remzî ne. Ez grûpekî çê bikim ji bo ku ez çar dara deynim. Na hezar darî deynim. Li kêlek min milyona dar tê şewitandin. Xabat tên şewitandin ji bo ku dewsa wan avahî çêbibe. Ev ê çiqasî hevsengiyê çêke? Ez ê grûpekî çê bikim ji bo ez vê kolanê paqij bikim. Bi lastîk bi tona rojane çê dibe û tê xerckirin û ji bo wê hemû diayet çê dibin û hemû sûk tên vekirin ji bo ku bi lastîk bê bikaranîn û bibe çop û sibe jî tu wê çopê bike belel serê mirova. Fe tê çiqasî hevsengî heye? Hevsengî bi van bi van mubaderata çênabe. Çiqasî jî ev mubaderat mubaderatin erênî ne. Mubaderatin xweş in. Lê têrê nakin ji bo ku tu hevsengiyê di navbera xwezayê çêke yan jî tu xweza biparêzî yan jî tu têkiliya mirova bi xwezayê re ava bike gerek ji bingeh dibe guherandin. Desteser sîstem bê guherandin. Sîstem yanî caran em dibêjin em wek jin. Yanî metalîbê me yan jî xwestekê me pir mezin in yanî dema em dibêjin sîstema cîhanê gerek bê guherandin bes ne ne taybet Bakur Rojhilatê Sûriyê mûlo difikirin jin. Di cîhanê hemû de tevgerê ekolojî hene taybet ekofamînîzm yan jî em bêjin nesewiyel bîî ye. Ew jî di cîhanê de pir pêş ket. Nerînê wan jî bi me re hevbeş in di vê mijara ku pirsên esasî çima jin ne wekî zindiyekî wek hev bi mêrê hatiye dîtin? Çima têkiliya mêr bi xweza re wilo yan cinsê beşerî bi şekil am bi xweza re wilo ye? Em ê çawa karibin wek jin vê têkiliyê serrast bikin? Vê vê bi bi mubaderatin biçûk çareser nabe. Sîstema cîhanê de gerek tekoşîna jina ji bo wê hebe ji bo guhertina sîstema cîhanê de ku bi hev re jiyan kirin têkiliyek xweş yan jî têkiliyek ji zêdetirî xweş tendurist bi xwezayê re hebe. Mafên hemû zindiyan bê parastin. Di gava yekemîn de li serê van bendagişa wekheviya di navbera jin û mêr de çêbibe. Ji bo wê jî em dibînin serkêşiya jinan ji bo sîstema ekolojîk esas e. Ji ber ku tu ji mêr re bihêle yan jî ji giştî re em wê bi nav dikin bihêle ti tiştekî dest naxe. Eslan sîstema heyê li gorî mejiyên mêr re hatiye avakirin û li gorî xwesteka wan, li gorî hezkirina wan û tê direhet in. Xwediyê wê ne. Berpirsiyarê wê ne qiralê wê ne, qiralê dinyayê ne. Ê dinya xera kirin, ê wilo nabe. Gerek ev memleka ku çêkirine ya ku binê wê giş xera be ye, xera bibe. Yan jî bê hilweşandin, daristan bê avakirin, xweza bê parastin, bibe bingehê ku em bikaribin tiştê ku cîhanê dimayî em xera nekin. Derê xwezayî ku maye em zêdetir zirarê negînin, ava heyî ku em biparêzin û xweza jî wilo ye ku mirov hinekî çalakiyê xwe nîneynî dijî xwezayê kêm bikin bi xwe bi xwe xwe rehet dike. Bi xwe bi xwe xwe dîsa vedigerîne em bêjin destpêkê. Bes tenê ku mere bikaribe Çalakiyên neynîn ku çêdibin kêm bike. Ev şewitandinê ev çend roj çêdibin li welatên cîhanê em dibînin. Pir bandorekî neynî li hemû hawirdorê dike. Vana jî mijarê ku gerek mirov tekoşîn bike ji bo ku cîhan bê parastin. Heta yanî em ez dibînim jî yek jê şer yek jê şewitandin Wana herî zêde di vê demê de pirsgirêkê goyê bihêlin yanî him pirsgirêkan parastina hawirdorê kûrtir dikin. Belê. Mamoste niha hûn wek Platforma Jin ya Ekolojî niha demê pêşerojê de we çi ji xwe re daniyê we çi li cem we heye mijarên wenî pêşerojê hûn dixwazin hûn çi bikin ji bo ku jîngehê wek jin rola xwe tê bistînin hin biparêzin hin lê miqate bin perwerde yanî Niha rast niha esasê platforma jin ya ekolojî kesên ku me got saziyên karê wan nêzî ekolojî de kar dikin hatine gel hev yek jê beledî yek jê desteya ekolojî bi xwe desteya jîngehê yek jê perwerde bên tevdem saziyê me nî ku di mijarê ekolojî de kar dikin yan jî karê wan nêzî karê ekolojiyê ragihandin kongrastar beşê xwe nî ekolojî akademî ve hem hatin cem hev zanîngeh hatin cem hev ji bo ku xebatê xwe nî ekolojî bikin yek yanî nerîna jin di xebatên ekolojî de bibe yek. Ji 2022 de dest bi kar bû tê de ne wek saziyekî fermî ye wek saziyekî ku em bêjin xwezayî bi hev hatine ji ber ku her yek girêdayî saziyek fermî ye. Her şeş meha em planekî datînin ji bo şeş meha em datînin. Dua şeş meha de girêdayî menax yanî cew meselen cewên ha girêdayî çandina darayê ya girêdayî em ser mijarên perwerdê terkîz bikin. Fe em zêdetir di demê havîna de xebatên perwerdê didin pêş ji ber ku çandiniya dara piçekî zehmet e. Di demê bihara û payîza de em xebatên darçandinê didin pêş de. Em çawa karibin di vê demê de hejmarekî zêdetir dar biçînin. Bes em dixwazin riyê ku berê pê dar hatin çandin em biguherînin. Çawa ku tu darekê ji cihekî bîne dervî herêma xwe û tu biçîne dar jî. Xweza herêmê li gorî wê çêdibe. Her malbata ku darê wê hebû hemla min îdawî ev bû. Wê bi xwe di demê payîzî de bi xwe em bêjin çiqilek jê dikir û darek di çê dikir. Piştî demê biharî di meha çara de ew hemû dar hatin komkirin li cihekî hatin şandin. Fe ew dayikane bi xwe bi xwe demê ku ew dar teqrîben şeş meh heft meh hat cem wan ma yani xwedî lê derketin. Ev ev tekoşîna gomjiwoyê dikin gava bi xwe çandin û bi xwe xwedî lê derketin. Têkiliyek navbera dar û mirov jî çêdibe. Çawa di navbera heywanekî û mirov jî çêdibe dema bi hev re jiyan dikin. Fe vê me xwest em vê bişkînin û di herêma me de tije dar hene. Tu ne mihtacî yanî ew tirsa ku ino ez ê çawa dar bikirim û derfetê min tune ne. Şêr navê tiştek dikare ji cîranê xwe çiqilekê bîn û tu biçîn û bibi dar. Wilo dibîjim carna wilo dikim. Erê fe me ev tecrûbe kir rastî jî teqrîben 1500 dar li Qamişlo tenê. Bi giştî teqrîben 6000 dar bûn li kantona Qamişlo. Ev riya ku malbat bi xwe biçînin yan jî cem cîranê xwe biçînin. Ji ber tenê bes nas bikin ku çiqasî sehl e ku bi xwe bikin û cihê ku da malbatên ku xwestin ew dar ji xwe di hewşa xwe danîn yê hewşê we hebû yê nebû jî me ji wan re cî diyar kirin nêzî wan ji bo ku sûda wê darê bizanibin me li wê derê çandin. Ya din hemleyeke me nî perwerdê hebû di hemû sazî û di hemû komîna de me dest perwerdê kir. Têkiliya jin û xwezayek jî û çiqasî jin rolekî wê mezin heye gerek wê rolê aktîf bike ji bo parastina xwezayê û gerek yanî serkêşiya vê mijarê bike û mijarê din mijarên ku girêdayî teknîkî zêdetir meselen çiqasî plastîk bandorê li hawirdor dike çiqasî paqijî bandorê li tenduristiyê dike fevana ev jî mijarên me yek bi yek bûn û niha jî di vê demê di rastî zêdetirî girêdayî va êrîşe û şer û dagirkerî em mijarê xwe divê yanî didin pêş. Esas jî em niha ber bi meclis avakirina meclisekê dirin jin ekolojî. Em hewl didin demê pêş de Niha haziriyê wek rêzikname dibe, haziriyê kesê ku tevlî bibe. Belkî demekê bi xwe lê rastî jî ev platform hewl dide ku ji bo veguherîne meclisekê. Belê mamoste Bêrîvan ji xwe wek dibêjin gelekî xweş bû bi rastî jî di xelekekê û dua û siyadî jî dawî nabe rola jinê û jîngehê û bandora bi hevdûr û girêdana bi hevdûr bi xelekekê di dawî nabe. Lê îro dema me nema. Wek Bêrîvan Omar, berdevka Platforma Jin ya Ekolojî, ez gelekî spasiya te dikim ku tu bi me re hazir bû. Spas xweş sax be. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe heta careke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de.